جبر êrişên Daişê yên li hemberî Kobaniyê Kurdên Bakurê Kurdistanê ketin amadebaşiyê. Partiya Herêmên Demokratîk DBP bang li ciwanên Kurd kir ku berê xwe bidin ser sînor û xwe bikin mertalên zindî. Hinsaziyên sivîl ên li Amedê jî îddiayên ku tiliya Tirkiyeyê di van êrişa de heye girîng dibînin û ji hêzên navneteweyî dixwazin ku li Rojavayê Kurdistanê herêmeke bi ewle ava bikin. Sînorê Kobaniyê bi Tirkiye ve li ser Tirkiyeyê ji Rûhayê dikarin derbas bin divê. Ger tiştekî wisa hebe Tirkiye sûcekî dijmirovahî do şirîgê sûcekî dijmirovahî û nayê qebûl kirin ji aliyê hemû cîhanê ve divê bertekek ciddî were nîşandayîn û ambargo were dayîn li ser ji ber van kirinên Tirkiye. Baroya Amedê jî banga pêşîlêgirtina lezgîn li neteweyên yekbûyî û rêxistina Efyê ya navneteweyî kir û xwest demiltest ji bo Kobaniyê dest bi kar bikin. Gereke hükümeta Türkiye li sînorê xwe de çi lazim bibe bike. Yani çi hêzên quwetên Daişê nekarin li vî hudûdî de herin û werin. Hêzên navnetewî jî yekîtiya milletên yekbûyî jî girîng e alîkariya gelên Kurd bikin. Ji ber êrişan gelek welatiyên Kobaniyê neçarman berê xwe bidin ser sînorê Bakurê Kurdistanê. Niha Kurd li bendê ne ku welatên hemdem bên alîkariya Kobaniyê û van êrişan bi temamî rawestînin. Nûnerên saziyên sivîl ji Amedê bang li qada navneteweyî dikin û dibêjin werin sînorên Rojavayê Kurdistanê biparêzin û erka xwe ya mirovahiyê û navneteweyî bicîbînin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.